Xwendekarên 62 dibistanên Amedekari yên bajarê Amedê şahiya teknolojiyê li qada parkekê a nava bajêr de vekirin. Zarokên dibistanê di nava salekî de îcadên ku bi destê xwe çêkirine pêşkêşî welatiyan kirin. Hinek zarok seyareyekî a bi telefonê tê ajotin, hinek zarok pergala avdaniya ser erdan, hinek zarok jî seyareyên ên gemaran kom dike îcad kirin. Armanca pêşengehê mamosteyên dibistanan wisa anîn ziman. Enkava sala dudiyayê em hatin vêdera her sal em hindik proje em başûriya dikin yani öğrenciyim dersek li okulê dielime em têkî bawa daha pir xweş bielimin sawê em dik proje çê dikin. İşte ew projeyê me jî her sal çiqa sal dikete şûl da em tîn li vê dera proje xwe em tê baîsan bûn hani öğrenciyê me ra çi çê dikin bi çi dixewitin. Matkabê neyê gira kulkê hûr nayê çêkirine. Matkabê êdesta jî dümdüz nikan dayînê çêkirine ji belê me got em çerviya bine çêkirine wê zemanê me himkin bibe him jî bi rastî daha rind çêbe. Di pêşengeyê de 23 stand hatin vekirin, dora 500 zarok û mamoste beşdarî festîvalê bûn. Mirov di pêşengeyê de dikare îcadên her beşa teknolojî a karan bibîne. Zarokên serkeftî jî dibêjin, bi mijûlbûna bi teknolojiyê, saykolojiya mirov jî baş dibe û mirov pêşiya xwe dibîne. Proje ji bo erdêk otomatik sulamîş bibe. Ev proje me ji riyê ceyranê digire. Ceyranê jî bi ekû bi învertora tov dike û motora dide şuxlandin û motor jî otomatik dikeve dewrê. Ava sensora me heye, sensora me algılamış dike gora topraxê av dide. Ava uzaktan Bluetooth'e bağlantıyı bu telefonu hem kontrol dikin. Viyan Arduino olarak bağlantıyı akım ekriye, vira motor sensörüye hem bağlanmış dikin. Jivir ava çar hev motor heyi bağlantıya ve MP digerinin mesela uzaktan kumandalı araba jaradı beje. Em viyan bu nazaro ka yukabilizen ek bikin diye yani. Di şahiya zarokan de standa beşa werzişê, hunera xweşbûyînê, mobilya, xwarin û standa salonên pir çendserî jî hatibûn vekirin. Şahî wê rojek bidome. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.